Merhaba Jora. Li mala şînê ya Licê şîna bavê hevserokê berê yê HDP'ê Silhedîn Demîrtaşê. Di duyemîn roja şînê de Silhedîn Demîrtaşî ji girtîgeha Edîrneyê bi rêya Segbîsê beşdarî doza Kobaniyê bû û got, Ez parastina xwe pêşkêşî bavê xwe Tahir Hosta û hemû kedkaran dikim. Silhedîn Demîrtaş bi armanca protestokirina girtina xwe û balkişandina ser rewşa siyasetmedarên Kurd yên girtî ne nehatibû şîna bavê xwe. Ji ber wî siyasetmedarên Kurd û parlamenterên Partiya Demê jî di şûna Demîrtaş de Taziyeyan qebûl dikin. Ahî minneta ew kê tune yanî bi eskera û bi polêsa û bê ser ewka tabûtê bavê xwe cenazê bavê xwe yanî ev jî ne ew ke got ez nayêm. Îro li vê dera bi hezara însan hatin taziye xwe dan gotin kekê Tahîr hem birayê me ye hem bavê me ye hem jî Selahedîn jî tenê nîne em bi milyona li vira Selhedîn in îro li vê dera em milyona. Serokê berê û yên niha yê CHP'ê, Serokê Partiya Devayê, Gelecekê û Serokê Saadetê û ji layenên cuda yên siyasetê gelek kesan bi rêya torên civakî peyamên sersaxiyê ragihandin. Lê ji ber Şaredarê Bajarê Mezin yê Stenbolê Ekrem Îmamoglû Peyama sersaxiyê ji malbata Demîrtaş re parve nekiriye, ew li ser torên civakî rastî bertekan hat. Şaredarekî bajarekî Tirkiyê en yê mezin ji aliyê olî de gerek Îmamoglû sersaxî xwestibane. Îmamoglû bi gelê Kurd bi ser ket. Daxwaziya ev bû ku ew ê jî pê Sersaxiyek bişanda ji vî welatî re, ji Amedê re, ji malbatê re. Sersaxî ji bo her kesê lazim e. Îro dora me sibê dora her kesê ye. Dixwazin em zêde nekin nîqaş vê. Ji bo serxweşiya Tahir Demîrtaş ji bilî Amedê ji dehan bajarên din yên Tirkiyê Bakur xelk tên serxweşiyê. Ji ber qelebalixa zêde li hundir hilnayên hinek qefleyên tên serxweşiyê jî li derê mala şînê fathe dixwînin û vedigerin. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Amed.